Di hilbijartinên şaredariyê de tê raya xwe bidê kîjan partiyê? Em ê bide HDP. Dem Partî. Dem Partî. Çima Dem Partî? Em kurmanc in. Em eslê xwe koka xwe bîra neke. War nine? Tabii tabii. Tabii. Dem Partî. Çima Dem Partî? Em war dixwazin. Me ji gunê ye. Heqsizî bira nebe eşitlik hebe. Em wî dixwazin. Em hinkî heqsizî me dibe. Wê poxê de Dem Partî. Em ê bidin Deva Partisi. Çima Deva Partisi? War gerek dike. Deva yani wî mileti de rind e. Dem Partisi em înan nake pêş de yere. Tê bidê kîjanî? Ez ê bidim Deva Partisi. Didim birayê xwe. Erê namzetê namzetê şaredariya Kanî Reşî birayê min e. Birayê min ji mezintir. Ez ê bidim birayê xwe. Raya xwe bidim AK Partiyê Xwedê bikin nesîb. Çima AK Partî? Boy xizmetê me re xizmet dike. Çi xizmet kiriye AK Partî? Wele tu çi bivê altyapiyê me gir çêkirî, rê û dirbê me çêkirî, avê me aniye. Ez ê raya xwe bidim Erdogan bira car di malekê li me bişewitîne. Nabe. Zaten malik me şewitandî em bidî bira rin malekê li me bişewitîne. Ez ê oya xwe bidim Dem Partî ji bo xatirê gelê Kurd yanê. Oya me oya Dem Partiyê ye û duruma me zaten wey bê çava bêlî duruma me ye xirab û em birçîn û soqaqa de ne. Em raya xwe dide xwe em Kurd in em dide kê? Ya te kîjan e? Dem e. Em başqa jî nade kesî. Kurd in bira çûna Kurda ye. Em xêca demê jî nade kesî. Kurd get cara oya xwe dide dijmin na. Em jî oya xwe nade dijmin. Em dide xwe. Spas xweş. Wê derê kî dide AK Partî? Tu divê çabla ya. Tevdî demê. Yani daha konuşmaya gerek var mı sence? Ez te re bibim çi? CHDP li wê derê kî te re dide AK Partiyê? Kes didiye? Na. Wê dera şuna cê kurmanca ye. Cê kurmanc wir gerekê tirka nake. Tabii ki dem. Çima dem? Çerçima dem. Ji ana ekonomiyê yekî bê ekonomî ji heqata da kurmanca dike. Hani ez gerek tene ez wan wera anlatmış bike. Ber çavanı mele giş dibîne ji bo wî dem. Demê. Kalbê me dem. Er. Er. Spas dikim. Tevdê kîjan? Em di Dem Partiyê. Te çima dî Dem Partî? Zamanê me ye, şerefa me ye. Em di şerefa xwe yani. Şerefa xwe ser dixîne. E vallahi herhalde em ê jî tiştekî baş düşünmüş bibin. Tiştekî baş çawa? Tiştekî baş ewa navê toplumê de em bi em xwe ew bikin navê. Ev tenê anket e. E dibe dibe anket ama anket we dikir we daha bi yani paşta bi kirana nabe toplum ki hevde nas dikin. Kes naxwaze ku yani çi zanim e nabêjim me. Raya xwe em didin demê. Çima dem? Dem Partisi. Partiya me kurmancan e. Diye em didiye yani wek di tişk. Em gere bide heqê xwe em heqê xwe savunmuş bikin. Em didin xwe em xwe xwe didin xwe em Kurd in Kurdiya xwe devam dike. Navê partiyê jî dikarî bêjî? Dem Partî. Em bêj çi daha? Em de Dem Partî. Dem Partî partiya me ye, partiya îdeolojiyê ye. Diziyê nake. Ew yani partiya Kurda ye, partiya me ye. Em nikare rax bi sistem partisi. Yani partiya heqiyê, partiya edaletê ye. A menfaatê nine. Partiya me ye mecbur raya xwe bi partiya xwe. Tevdê kîjan? Em ji de demê. Xwe em jî ji demê bikê, em ji kê güven bibe? Kîjan edaletî? Kiş me re neheqî ye, zulm e, dizî ye. Em xê jî kesî durist nabîne. Hem baş ew e. Xê jî dem e. Dem Partî. Ya em Kurd in em didin xwe. Em çima yani oya me ji me re ye. Didim Dem Partî. Dem Partî ji me re ji vî welatê me re bi xûn û bi xîreta me ye. Em mecbûr in bidiyê. Em mecbûr in em raya xwe bidin xwe. Em însanê serbilind in em carî serê xwe alçax nakin xwangim. Raya xwe berê de heya ana min tim dayê BDP ez cerdim BDP. Dem Partî. Dem Partî. Fikrê me ava ye nizanim ê we çi ye? Suçê Selhedîn Demirtaş çi ye? Heqê me kurmanca ku ye? Em çima ha feqîr in? Yek torbeyekî şekir bûye milyar pere, yek kîlokî goşt bûye 400 kat pere, yek kîlokî mazot bûye 5 milyon pere. Em nikarin du kîlo zebze bibin mala xwe. Zar û zêçê me birçî ye. Em dixebitin, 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 em dikin nakin, em nikarin zar û zêçê xwe mîzekin. Va giçî ye? Sebeba sîstema ye. Yazık gunenin ji vî miletî re. Belkî em dikarin bibin. Feqîrê wer hene wan di xûna xwe de dimirin. Nikarin non bibin mala xwe. Ez way vira bi xwe esnaf im. Way vira qesaba me heye. Mêrik tê avra 250 gram qîmê digire terik. 250 gram goşt dibin mala xwe. Va sebeb çi ye? Ji sebeba viya çi ye? Em ha perîşan kirine viya. Mesele ava ye. A derdê me jî va ye. Em dixwazin hûn jî tu jî dahîl. Bide BDP Dem Partiyê bila Dem Partî xilas be here. Belkî ji bo me axir jî ew be. Em gidê me. Ji bo îdeolojiya me, partiya me ye. Yanî ê em me temsîl dike ew. Li Ewropayê me temsîl dike, dinyê temsîl dike. Înşallah tim dem qezenç dike. Tev dikî can. Em Dem Partî. Dem Partî partiya me ye. Em Kurd in, em dixwazin em qezenç bikin, înşallah em qezenç jî dikin. Tev dikî canê. Em ji bi demê boy zimanê xwe em di demê her demê timî em ê di dem partî. Dem Partî. Çima Dem Partî? Partiya me ye. Tev dikî canê. Dem Partî. Partiya me ye em jê hez dikin em jê wî davet dikin. Hevala hêca. Spas. Tev dikî canê. Em giş di Dem Partî. Partiya me ye çimkî em kurmanc in. Spas dikim. Tu? Dem Partî heval. Ez heq didim ha Dem Partî. A me ye, a kurmanca ye. Wek dem bide kî em bê xwedî ne. Xwediyê me ew e. Tê bide kîjanî? Yorum yok ez. Tunda yorum. Dem Partisi. Partiya Kurmanca diye. A Kurdayı diye em Dem Partisi. Dem Partî. Partiya Kurda yê loma em bidî. Yeni Refah, Eski Parti, Partiya Erbakanı. Dem Partî, partiya me ye ji bo wî em bidin partiya xwe, başka em bidin kî? Em raya xwe didin xwe. Em didin gelê bindest. Em ji vê zulm û zorê, ji vê dîktatoriyê ji bo xilas bin. Rast e, yanî yekî xelkekî Kurd, yekî şerefa wî heve. Di hemberî Baxçelî û tev û Erdogan ew ê xwe biparêzin, şerefa xwe, rûmeta xwe, nasama xwe, Hevsiyê hevs û zîndana da, e nod û çend royê di aşiq gireviyê da, ma em çawa şeref e em reya xwe bidin yekî di. Em ê reya xwe bidin xwe. Em ê bidin xwe bi ser kevin gelê Kurd e. Gelê Kurd ê bi namûs bi şeref gere hemî li kîmliga xwe, li şerefa xwe, li onura xwe xwedî derkeve. Va îro mesela şexsan nine. Va a partiyê. A dozekî giran e. Bedelê pir giran hatî dayîn. Li himberî van bedela Gere em jî tîk bisekinin, rast bisekinin, di çîzgiya partiyê de bimeşin. Çelîşkî melîşkî hene, feodalî heye di Karlovê de. Em dixwazin her xelkê Kurd ê bi namûs, bi şeref her tiştî bide hêlekî. Îro roj li xwe li partiyê xwedî derkevin, li xwe xwedî derkevin, li onur û şerefa xwe xwedî derkevin. Em viya dibêjin. Hevala hêja heye pirsekî. Dem Partî dem dema Kurda ye e. Va dewrane digere em ê vana îja bibin têk bibin. E. Partiya e em niha mêzekê me da e bîrdoziya jinê e jin girîng e. E nigekî civakê yek mêrê yek jin e. E esas ê şaristanî ava kirî jin e. E, keda jinê heye di bingeha vî tiştî de. E, îja topluma me, civaka me civakî feodal e. Di zanistîya vî tiştî de nine. E, û em gere li hemî vê ewkê derkevin, vê projê, vê xeta partiyê, e, xweseriyê, e, xweseriya heremî em gere xwedî derkevin. E, em viya dibêjin hevala hêja. DEOP. Dem Partî. Dem Partî. Em Kurd in, em raya xwe didin xwe, em bidin kê? Yani ez raya xwe da nedim xwe, ez bidim bidim bidin ma wijdana me re qebûl dike. Karê wijdanê ye. Di hemû dinya zana Kurd heye, Kurd nezan Kurd heye. Serokatiyê got çi? Got ez qasî sîstemê re uğraşmış bûm, ez deqa Kurda re uğraşmış bûm, Kurd qasî Kurda re uğraşmış bûm, sîstemê uğraşmış bûm, Kurd qezenç daha zêde bû. Ya va karê me ye artık daha bar ser barê me ye. Mecbûr e gerek em xebata xwe bikin. Dem Partî, partiya me ye. A me yî, a kurmanca yî. Em nika bide tirka. Ez didim Dem Partiyê. Çimkî zulm û zora em tê de yî loma ez didim Dem Partiyê. Yanî heqsizî me dibe. Ser kurmanca oyînê dilîze. Kurmancê me yê kanî reşê vî tiştê ferqê de nine. Sîstem oyîna çêdike. Ji qisimkî Sîstem nav sîstemê de pera digri dixwe, bi kurmanca re dilîze, bi onûra me re dilîze. Ez ba çoxwe kurmancê dinyayê dikim, Güney Doğuyê de ba kurmanca giş dikim. Ser me oyîn e, ser me polîtîka me, îsanê me zîndana de ye, îsanê me hepsa de ye, îsanê me binê zulmê de ye. Îro dem Partî Ji mala gelê Kurd gişka ye. Ez viya viya bigire yayînê mala gelê Kurd gişka ye. Zulm heye, zulm heye, heqsizî heye, ser me polîtîka tê lîskandin, ser dem partiyê, ser kurmanca, çiyan partiyê kurmanca, ser oyînê tê lîskandin. Ez wiya dixwazim. Ez ba çiqwa kurmanca heye giş dikim. Mala we ya esîl ava ye. Mala we ya esîl gerçek ava ye. Viya jî ter neke. Ez raya xwe didim Dem Partiyê. Ji bona kî em Kurd in û xwe xwedî derdikevin. Bi salayê zemana yê miletekî înkar e, hatî înkarkirinê, zimanê wan, kultura wan, hebûna wan û ji bela wî em li xwe xwedî derkevin, em li şaredariya xwedî derkevin, em li xelkê xwe, miletê xwedî derkevin. Bes em koletiya başka mileta êdî nikare bikin. Ah, aferin. Wala em nezanim, ez nizanim. Hin ne bellî ye. Em berê bellî û le vê gavê em ne bellî ne. Ez raya xwe didim Dem Partiyê. Ji bo azadiyê, ji bo yanî bo tenduristiya welat, ji bo pêşerojê, yanî ji bo hemû tiştî. Ji bo biratiyê, ji bo azadiyê, ji bo ku Kurd bibe yek. Bidim dem, dem. Dema me ye, zimanê me ye. Zate qarşû ew ê jî em hinkî ew in, partîlî in. Em ji demê hez dikin. Derê HDP û ewro bûye dem. Wala ez gizli kulamış dikim. Ez gizli kulamış dikim. Çünkü e, heva bulutlu ye, dünya xirab e, neyar pir in. Em gizli kulamış dikin. Dem Partiyê. Çima dem Kurd û boy kurmanc im loma dim Dem Partî. Xêr ji wî partîkî me tune. Xêr ji wî kes barişê nayne. Em loma raya xwe didin wî. Tê bidî kîjanê? Heval ez dim demê. Ka em xîj demê bikê. Ma em gênc e, dem îro ji bo gênca heye, ji bo kurmancîtiyê heye, ji bo azadiyê heye. Bo heqîqî xûqî em xweş de em e. Xîj demê em kesî navîne. Raya xwe didin xwe. Ya te kîjanê? A me belî ye. Partiya me kurmanc belî ye em didin xwe raya xwe. Karî navê wî jî bêjî. Navê Dem Partî ye. Ê em din Dem Partîsî. Partiya me kurmancan e, em ji kurmanc in. Qarşî vê sîstemê wele em din Dem Partîsî. Ez didim HDP'ê. Dem Partî. Çima Dem Partî? Çünkü öyle. Em kurmanc e. Ziman me Kurd e. Yani em seviyoruz. Spas dikim. Dayê tê bidî kîjanê? Ez dim Dem Partiyê dim ra oya xwe didim xwe. Dem Partî a me em kurmanc in em ê raya xwe bidin xwe. Ew nizanim hîne. Tu bî. Wî açix nakim. Ew nabe. Tê bidî kîjanê? İlgi nakim. Nabêjî. Em nari sandıqê. Çima? Narin. Wer wer icat dik. Gerek nak. De nizam belî nabe. Çima? Em nabe.